Sebebê çavê sor û sotirê wan e. Qatîlê Narîn dixwazim derxin. Ewil Narîn, ewil Narîn. Qatîlê wî derxin. Kuştin û awa rûniştine bê sûc û bê sebebin sankî. Newzo kurê xîra bikuşt. Di mala Newzo de tornê hate kuştin. Newzo îro ne qatîlê wan dû lê çend sal ceza danî. Zarokê bê sûc û bê sebebin Xweda şahidê wan e. Wan wan derya de ne bê sûc û bê sebeb. Edalet li ku ne? Em her da gawir e. Em her da Rûma. Dawa çil me dikir qatîl dixwazim derxin. Bes e êdî. Davê çavê çolx û çocixê wan re yek hepsa de riziyan mirin. Psîkolojê wan xirab bûn, dîn bûn çimkî bê sûc in. Bê sebeb in. Çi heqê wan li me heye? Em ê çawa kezeba xwe bikujin? Hem kezeba me kuştin, hem mala me xira kirin, hem ayla me te perîşan kirin. Oy Rebbî hewalê te be, hewalê te be. Edalet tune. Edalet heba vêga qatîl li nav destê wan de bû. Ji nav destê wan de bû. Xweda ew te nehî. Xweda ew te nehî. Edalet. Narîn için.